17 ساڵان پەیوەندیên Herêma Kurdistanê û Akademiyekî Amerîkî ji bo fêrbûna mûzîka klasîk û dans û semaya hip-hopê berdewam dike. Di vê demê de jî berhemên vê peywendiyê derdikevin. Bi awayekî berçav, xwendekarên vê akademiyê niha bûne mamoste û rêverên navendên hunerê yên Kurdistanê. Pirpirsê projeyên Akademiya Yes Johan Ferguson derbarî projeyên akademiyên yên li Kurdistanê ji Rodawê re got ew şagirdên biriya 10 salan mewate ji wan re digot niha li Kurdistanê bûne mamoste û bûne rêveriyê saziyên hunerê li ciwan. Akademiya Yes her sal li Hewlêrê xulên perwerdiyên vedike û şagirdan fêrî ede û rêbazê mûzîkê û dansê dike. Di projeya îsal de jî tê 100 bejdar an got şagird cih bigirin got hinek ji wan xwendekarê peymangehên hunerên ciwanên. Bernameya îsal jî ya salên din biçûktir e. Bernameya Akademiya Yes ji aliyê stîl û mûzîkê ve bireng e. Him şêwazên rojavayê tê fêrgirin û him jî rê tê dayîn got şagird bi mûzîka Kurdî bejdarî rahênan û wêneyan bibin. Ferguson dibêje ji bo wergirtina şagirdan em rast peywendiyê bi wan kesan ve dikin. Got daxwazên bejdar bibin, 17 salan em kar dikin. Loma em gelek kesan nas dikin û ew jî me nas dikin. Hasan Hüseyin, Wan FM.